Mesela Rize çoban söz. Hani kelime nerede? Kızı. Tamam amca. Evet. Hep bunun içinde turba var. Tamam. Bunu getir git. Döküyorum amca. Dur ben karıştırayım sonra. Bu şilenin mayasıdır. Küllü hepsi üste çıkıyor. Diğerleri suyu açıkta kalıyor. O külü de buraya koyuyoruz. Makine ile ezme yapıyoruz. Böyle şilesi net geliyor yani. Hocam külü neden elde ediyorsunuz? Aşağı ağaçlardan yakıyoruz. Ondan külü tutuyoruz. Alaya veriyoruz. Ne temiz olur. Onu yakıyoruz, getiriyoruz. Meşe ağaçlar da en güzeli bıtım ağaçları. Ama tabii ki bıtım ağaçlar fıstıka döndüğü için biz onu artık yapamıyoruz, onu kesemiyoruz. Toprak kullanmıyorsunuz. Yok, biz burada toprak kullanmıyoruz. Yeterli mi amca? Yeter. Büyük değil, o şeydir iki tane normal getir. Normal. Lezgenin başı budur, bu kazandır. Eğer bu düzgün giderse her şey düzgün gider, pekmesi güzel çıkar. Şimdiden sonra kaynasa daha güzel oluyor. O kübükü mükbükü hepsi çıkıyor. Net olacak inşallah. Üzüm suyumuzun e, mayalandıktan sonra yani yaptığımız o kül karışımının üzerinden temizlenip diğer gösterdiğimiz süzgeç aşamasına bırakıldıktan sonra su üzümünü buradan dolduruyoruz bunlara. Bu aşamadan sonra bunları burada dinlendiriyoruz. Her biri tahmini bir saat dinlenme aşaması. Pekmezimiz orada kaynadığı an o dipteki hariç yavaş yavaş süzerek yine bırakıyoruz yine kazanlarımıza. Kazanlardan sonra o en dibinde kalan tekrar bir süzgeç aşamasına. Yani zaten gördüğünüz gibi şu an külden arınmış bir şekilde su üzümümüzü dolduruyoruz. Dinlendirme aşamasıdır bu. Burada mayalama işlemi yapıldıktan sonra 3 kez aşamadan geçirilip pekmeze dönüşmesi Türkiye'de bir ilktir. Beriya 500 sal gundê me de difs çêbûye. Yani mazinan devam kiriye heta hatiye bo bikalê me ji bo bikalê me jî hatiye me difs Sqembo de hatiye çêkirin yani. Em navê wî jî Sqembo bêjin, dî orman baxî nav bêjin. Sqembo de difs hatiye çêkirin. Özelliği tiriyê me zehf sincîrî Sincîrî tirî difsa sincîrî daha meşhur e, daha speh ye. Diye gundê başka karışık e. Reş heye, binê tatê heye, em bêjin değişkî wê heye, wekî sincîrî difs jê nayê. û difsa me jî ku em yera me dezga me spehî ye, em bêjin ocaxa me spehî ye, baştan başe bi spehîtayî bi temîzayî derbas dibî, lema difsa me wisa net dibî, wisa spehî dibî. Hem doğal e, em bêjin îlaç zêde tune tê de, sade topas îlacî seferekî em lê dikin ji bûna kul lê nede, ne xwelî lê nede. Lê imayînê hemî hema doğal çêdibî, yani bi xwe çêdibî. Razê ku ney îlaç kirin difsa wî xira nabî, difsa wî daha spehîtir dibî, daha net dibî, rengî wî daha xweş dibî. Û difsa Sqembo ku tirî wî sincîriye diye, memleketê de kêm heye, yani aqlê min namrê hebî. Eger hebî jî dezge wekê me tune, wekê me nikarin dezge çêkin. Ji wî ye weke me spehî dernakevî. Eger ew ji wisa dezge çêkin weke me vî dezgeyê xurmiş bikin belkî ji me daha spehîtir çêbû. Yanî em kesî ji xwe kêmtir nekin. Em kesî jî mexdûr nekin. Bila her kes jî vî dezgeyê qurmiş ke, vî teşkîlatê qurmiş ke kî ku difsa her kesî jî spehî bibî. Her tir yekî anegorî wî yanî hinek ji xwarinê re xweş e, hinek jî ji difsê re xweş e. Lê evê reş ca vêga îlac û lerex xulan dikin. Difsa wî jî ma jî qalîtelîtir e yanî daha spehîtir e. Lê difsa ku ji bîna xwarinê ji bîna dewamlî milet bixwe sincîrî spehî ye. Ewilê me tiriyê xwe taniya data bi lingan çêdikira bi jî ziman daha ewila wî ji xwe açix ling bû me kîsan de çêdikira kîsê me bilind bûn me tê de çêdikirana. Ew model jî me degîş kir îca bi çîzme û nava cirm de me çêkir. Vêga êdî me makîne aniye hatiye daha spehîtir daha Temîztir çêdike. Êdî kes bi lingan tirî ezmîş nake yanî daha temîz çêdibe. Û jî zehftir artê dike yanî daha siqmîş dike ya daha spehîtir çêdike zehftir siqmîş dike yanî kermîdekî de em bêjin kermîdekî de eno zî qofekî şîle artê dike yanî hewqa firqa wî heye hewqa fayda wî heye û hem yê temîztir e milet êdî nabêjî bi lingê xwe em bêjin ezmîş dikin belkî hinek mîdeyan bulanmiş dibîna lê vê gavê êdî gelekê kes gazinan neke. Piştî wî em tînine qofan de ji qofan berdine neqrê de neqra xwe de kermi dênin tortî wî hemî hildin dixine torban de piştê torban em dixine mexselan de dixine silehyan de piştî wî tînine mexselan de li wê êdî son Aşama wî derbas dibî dibî difs. Her dis dismekî du saet dewam dike. Hem ev du saet hem ew du saet dewam dike. Yanî du saet du saet derbas dibî. Mana em rojê şeş car viya ha çêdikin. Şeş car. Ev şeş carê ha du de derbas dibî. Her yekî dozdeh du saet du saet ev e dibî 12 saet. Û ji min sûîtir. Şu anda biz bunların küpüğü alıyoruz. Bunlar son aşamadır. Bunlar pekmez oluyor artık bundan sonra. Bunun çalışması yani başka uğraşması bitti. Son pekmez oluyor gidiyor. Bu daha biraz sıcaktır. Eğer tam ısınırsa yoğurt gibi olacak yani.